Her li ser meseleya aboriya Tirkiyeyê ji destpêka salê ve rêjeya qerzên derve li Tirkiyeyê her ku diçe zêdetir dibe û li gorî dateyên meha Hezîranê û daxuyaniya Wezareta Darayî ya Tirkiyeyê her wiha li gor Sindoqa Navdewletî ya IMF qebareya qerzên derve ku li ser Tirkiyeyê kom bûye gihiştiye 447 milyar dolarên Amerîkî û derbas jî kiriye yanî zêdetir e jî û her wiha di çarêke duwem ya îsal de qebareya deynên derve yên bi ser Wezareta Darayî ya Tirkiyeyê gihiştiye 15 milyar dolaran di ser de qebareya qerzên karta hikûmî ke gihiştiye 103 milyar dolaran her wiha deynên Yekîtiya Ewropayê jî gihiştiye Trîlyonek û 284 milyar lîreyên Tirkî. Wezareta Darayî ya Tirkiyê beriya niha ragihandibû ku Banka Navendî pêşbînî dikir ku ew ê sê milyar û 500 milyon lîreyên Tirkî weke qerz li welatiyan belav bikin lê rêjeya wê li gorî daxwaza xelkê û bazirganan zêde bûye bo pênc milyar û 700 milyon lîreyên Tirkî û ev yek bûye sedemeke zêde ji bilindbûna qerzên derve bi ser hikûmeta wî welatî ve. Di tebaxa sala borî de lîreya Tirkî sê ji sedî evê niha em ê baje bi buhayê lîreyê Tirkî sê ji sedî buhayê xwe ji dest daye. Li gor mameleyên herî dawî her dolarek dike pênc lîre û 94 quruşan. Sedema wê yekê vedigere kirîna sîstema mûşekî ya S 400 ji Rûsyayê ew yek jî hişt ku Amerîka dilgiran bibe û cezan, gefan li sepandina cezan li ser aboriya Tirkiyeyê dike. Ji aliyekê din ve em ê behsa rêjeya bêkariyê jî bikin. Li Tirkiye her ku diçe bilindtir dibe û weke ku niha di raporê de amaje pê kirine, wa dike ku xelk dawî li jiyana xwe bînin ku her sal yek milyon kes bêkar dimîne yanî bi giştî gehiştiye çar milyon û 700,000 kes wate 14 ji sedî rêjeya bêkariyê li Tirkiye her ku diçe zêdetir dibe. Ji aliyê xwe ve desta belavkirina enerjiye û petrolê ragihand ku wan nirxê gaza siruştî bi qasî 27 quruşan bilind kiriye û ev şeşemîn car e îsal ku buhayê elektrîkê bilind dibe. Serokê Grûpa Kar ya Siyaseta Enerjiya Tirkiye Necdet Bamîr ragihand ku texmîna nirxê gaza siruştî careke din bilind bibe. Her wiha got ku 51 ji sedî ji elektrîka Tirkiye ji derveyê tê hawardekirin û rêjeya bikaranîna wê ji li nava Tirkiye 68 ji sedî zêde bûye bo 89 ji sedî û bo qerebakirina lawazkirina karta enerjiyê tekez kir ku hikûmet heta niha zêdetirî sed Saz û herwiha dezgehên xwe yên taybet û giştî firotine û tirs heye ku nirxê alavên enerjiyê bilindtir bibe weke ku min amaje kiriye buhayê lîre jî her ku diçe buhayê xwe ji dest dide. Ev di derbarê datayên herî dawî yên aboriya Tirkiyeyê ye.